Navê min Zimreta ye. Wê min ser çavê min hatin. Gelkî bi xêr û silamet hatin. Suala we çi ye? Suala we hûn hatine hûn bê ma ka panîrê xwe tu çilo çê dikî. Ne? Ma lawaz panîrê xwe çilo çê dikim, em salkê xwe didoşin û em diparzinin û em tên nexênî û em dermanê xwe dikine nav de, em lev dixin, lev dixin, lev dixin. Ji rê saetekê du saeta dimênê cih te dibê panîr. Em ên kevçî li nav xin kêlîkê em ê berdine kîsika vêca. Û me berda kîsika em ê vêca kine safokê de. Û me kina girêkî û li xweşik çêkin û me beroşek av jî deyne ser ji bo cih de biwerbê û ez bim diwezinêne. Xwedê panîrê me elhemdulillah ev ev deh salê min ez panîrê xwe çêdikim. Yanî çiyekê ku min jêr çêkiriye dibê panîrê te. Eya ev deh sale jî ez ji wan re çêdikim hemû jî dibê panîrê te. Cem ti kesî nakirin ku ne ji cem pê. Heme ehlê min in, kesî xerîb nîne. Xerîb xwedî. Mamê çike. Sewal zehmet bûm, sewal firot. Got bes ez hew karim. Ev penîr niha ez ji keçika xwe ha xwe re çêdikim. Û dûvra dora mala xwe min e. Û min ya ê her du keçê xwe hê xwe em êwa xilas kir. Me ê mala kurkê min. Zê mala kurkê xwe jî xilas kim, dûvre zê ê zarokê xwe re çêkim.